Em gelek cara di medya PKK de dibînin li ser zimanê berpirsên PKK, berpirsên tevgera xapûçî gelek cara behsa xeteya sor dikin. Ev ê ya xeta me ya sor e, Rojava xeta me ya sor e, nizanim Amed xeta me ya sor e, Heftanîn xeta me ya sor e, Zab xeta me ya sor e. Xetên sor ê tevgera xapûçî pir in. Heya çi derece yanî bi rastî ev xetên sor in, ne xetên keskin, ne xetên zerin, ne xetên şîn in, ne xetên pembehîn e ji xetên tevgera xapûçî. Heta çi derece van xetên han parastin e. Gelo xetên sor çi ne yanî li cem PKK? Di damezrandina xwe de destpêka damezrandina xwe de PKK digot Kurdistan bin dest e û gerek em Kurdistanê rizgar bikin. Rizgarkirina Kurdistanê xeta me ya sor e a ku ti carî em dest jê bernadin. Dest jê berdan çû. Behsa konfederalîzma rojhilata navîn dikirin. Digotin me Kurdistan berda yanî jî dewletekî netewî em naxwazin, em dixwazin konfederalîzma rojhilata navîn çêbikin. Ji bo ku tu konfederalîzma rojhilata navîn çêbike, dibête dewletên netewî, dewleta Tirk a Faris a Ereb li Iraqê û li Sûrî û İsraîl di nav de tê ji asta dewleta netewî daxîne bike wekî herêmekî federe di nava vê konfederalîzma hanê. Wekî Yekîtiya Ewropa yanî. Yan jî gitinekê wekî herêmekî federe lê di dikarê wekî konfederalîzm dewlet bin, xwedî serwerî bin lê di nava yekîtiyekê de bin. Parlamentoya wan hebe, ekonomiya wan hebe lê biçekî serweriya wan were parastin. Tê zanîn ferq û cidahî di navbera federalîzm û konfederalîzm çi ye? PKK wê çexê digot xeta me ya sor e. Di kongreya xwe ya pênca de 1995 de ev bû biryar. Biryara konfederalîzma rojhilata navîn a internasyonalîzma çara wekî sosyalîzm ji bo wan xeta wanî sor bû. Sosyalîzm jî çû, konfederalîzma rojhilata navîn jî çû. Giha ser asta federalîzm. Em federalîzmê dixwazin. Xeta wanî sor e heval jê venagerin. Ew jî çû. Çişî Rojava dema ku çîroka Rojava çêbû, xeta wanî sor e, Rojava jî berdine. Efrîn xeta wanî sor e, Efrîn jî çû. û serê Kaniyê jî çû û girê spî jî çû. û ev xetên sor ên PKK mîrakê yanî nabe sor de. Dibin zer, dibin şîn, dibin kesk, ji bo dagirkeran nabin xetên sor. Lê PKK li hemberî rikberê xwe, li hemberî hemû kesên ku rex nedikir, tim behsa xetên sor. Em dev ji vê xeta sor bernadin. Ev xeta me ya sor e. Tê bîra me di Kongreya Pena Kurd de 2022 de li Oldenburg li Almanya ez çûm hazir bûm. Ez çûm yanî ez di hawera Zerdeşt Haco de çûm. Zerdeşt ji mir got ku hoşeng yanî PKK wê dest dayîne ser vê kongreya hanê were di belkî tu biçekî asteng bike. Di cara Zerdeşt Haco ji mir vê yanî vê bang û hawara hanê vê bangewaziya hanê ji mir got. Di 2013 ez çûm Amedê, di 2022 piştî 9 sala 10 sala û di wê sînorê hanê de ez çûm Oldenburg. Me hewl da bi tena serê xwe jî me hewl da ku ez biçekî asteng bikim lê çû. PKK hat wê kongreya hanê dagir kir, wê saziya hanê dagir kir. Bi saya serê ew bêrîvan doskî Endama Yekîtî Niştiman e. Gelek kes wê naz nakin yanî wekî
وەکی نویسکار ڕەوشەمبیر لێ وەکی ئاپۆچی وەکی یەکیتی نیشتمان وەکی پارە یەکیتی نیشتمان دە کاروبارێ دیپلۆماسی دێ لەڤەر لە ئۆروپا دن یعنی ئەڤ پارڤەکردنا دنابەرا یەکیتی و پارتی ئەڤ بریڤاندۆسکی ji para yekîtî niştimanê û yekîtî niştiman tê naskirin bi peywendî û têkiliyên xwe bi rejîma Îranê û yekî din jî hebû ji partiya pedekeya Îranê hatibû qewitandin navî Ebdullah Hiceb ew jî xwe PKK girtibû navî din Kemal Sîdoya Efrînî ku telîfon ji mir ve dikir çêr û dijûn û xebera ji apor dida û stalînîzm û dîktatorîzm û nizanim çi û dawiyê wilo zîvirî çû xwe avê hembêza apoçiya keneke û teneke û di nav saziyê wan de kar kir bi saya serê van her siya û gelek kesên ê ku di nava pena Kurd de pena Kurd çû bû pena apoçî li tenişta min yekî rûniştî bû zindaniyên PKK û Tirkî di axivî û Kurdiya wî şikestî bû Kemal Aktaş bû nizam navî çi bû li vir li Bruxelles dibîne ji mir dike pist pist dibêje hevserokatî xeta sor e ji ber ku me reaksiyon li hemberî ev çîrokên PKK ku derbasî hindirê penê bibin hevserokatî xeta sor e ez jî wilo hêrs bûm bi Emir Mezinî jî yanî sînorê şêstî ye ez hêrs bûm kurom got Kurdistan lê cem tene xeta sor e hevserokatî xeta sor e tê van ev xeta sor û xeta şîn te here di hindirê grûpa xwe de di hindirê rêxistina xwe de di munaqeşe bikin ne di hindirê pena Kurd pena Kurd ne tevgerekî apoçî ne grûpekî apoçî ne organîzasyonekî apoçiyayî ti hatiyî tu ji mir dibêje pist pistê dike tu dibêje xeta sor û çênev em dercê berdin Kurdistan cem tene xeta sor e hevserokatî xeta sor e me qebûl nekirim min digot çênabê îdeolojî û rêbaz û sîstema PKK derbasî vê saziyê hanê bibe yek li dawiya salonê rûniştî bû navê wê Sultan nizanim çi ji Amedê hatibû rabû serpiliya got eger hûn qebûl nekin hevserokatiyê xeta me ya sor e em ê vekişin rabû ez jî hêrs bûm got vê ji Amedê hatî vê derê me tehdîd dikir gefal me vedixwe dibêje vekişin yanî ev kî ye asta wê ya rewşenbîrî çi ye di nava civata nivîskara rewşenbîra de çi pirtûkê wê hene heta wilo bi ev kadroya rêxistinê ye hatî wilo gefal me dixwe xeta wê ya sor e min di kongrê digot me got em hevserokatî çê nekin were serokê penê jin bi jin rêveberiya pena Kurd hemû jin bin mêr jê vekişin ji bo ev çîrokê ev kompleksa a desthilatdariya jin û zihniyeta mêr û nizanim çi û çîrok mîrokê pîrhebokayê apoçiya em dem jê xelas bibin pere jin be bi sîstema PKK neyê hevserokatî û hev quzelqurt û hev kerrafî û hev nizanim çi nekeve nava penê qebûl nekir hemû kes hemû teslîm bûn û salon dibin emrê wan debû kongrê dagir kiribûn yanî ê endam û ne endam û ê bi zimanê Tirkî dinivîsîne û ê bi zimanê Kurdî nanivîsîne û hemû ketibûne Medenî Ferho Yûnis Behrem Hiznî Haco û hemû ketibûn nav meselê hemû çîroka PKK qilwilkên PKK û din parasin û distê xwe hildan di degdanê de ez bi tena serê xwe mam me besta min ji vê meselê xeta sor li cem PKK hevserokatî çi tiştek dewleta Tirk bixwaze her ku diçe ji me heyê Kurdistan xeta sor e çû Konfederasyona Rojhilata Navî xeta sor e çû Federasyon xeta sor e çû xwelîseriya demokratîk xweseriya demokratîk em pê kuştin û xendek mendeka çêkirin û li Rojava tunela çêkirin li Cizîrê û Nisêbînê û Amedê şerê xendeka dest pê kirin ew jî çû
خوسریya demokratîk jî xeta sor bû çû. Ka çi xeta sor PKK? Çî PKK xeta sor mayî? Yani PKK ji wir çi got ha, çi got? Ji wir got ev qehwe xeta sor e bawer nekin. Çi bêje ji werî bawer nekin. Çîroka xeta sor li cem PKK çîrokekî sexteyî. Li hemberî Kurda tenê xeta sor bikartîne. Ev xeta sor lê li ber rejîma Colanî derpî datîne. Li ber rejîma Baxçelî derpî datîne. Li cem îtîlaatê Îranê aynî meselesi. Tenê li hemberî Kurda û heftanîne û ev derheftanîne û ev der Rojavayê û berxwedana Serdemê û berxwedana Bindemê û Efrîn û nizanim çi û Şêx Meqsûd û hemû xetên sor neman. Xetên sextekarî li cem PKK neman. Xetên netewî ne xetên sor in. Xetên însanî ne xetên sor in. Xeta hevaltî hevalê xwe tesfiye kirin. Hevalê xwe ê birîndar û ê nebirîndar. Ê sax û ê birîndar PKK tesfiye kir. Ka em li dîroka PKK vegerin. Çi xeta sor dê dimayî? Xetên sor ê rêxistina PKK. Ji xwe re li vê daxuyaniya hanê binerin ji bo gem piçekî wilo hîna bêtir wilo behsa xetên sor ê PQQ rêxistina xapoçî em hîna bêtir em binirxînin û hîna bêtir em belge bidin ber pozê wan de belkî pozê wan bişewit. Ji bo nas bikin rêxistina wan rêxistina xapoçî rêxistina ku xetên xwe yê sor derbas dike. Ji dijmin re dibêje fermo ev xeta me ya sor e werpêl bike û dijmin tê û pêl dike. Ew jî rêxistina xapoçî tenê li ser serê Kurda gurê har e. Tenê li ser serê gelê Kurd û aktivîstên gelê Kurd, nivîskar û rewşenbîrên gelê Kurd, tenê şêrê Deşt û Zozanayê. Lê li hemberî dewleta Tirk û dewleta Sûrî û rejîma Colanî û rejîma Baxçelî dixwaze entegre bibe. Hevalê kurmik bipirsin ew Ferhat Şamî ew berdevkê Qesedê ê berî. Hevalê kurmikiyan jî du kurmikê PKK hene. Ew Ferhat Şamî yek û Selmanê Hêstiyarek TV du. De hevalê kurmek hene. û ji wan bipirsin, cîrek dibipirsin. We bi navê hereke bihîstiye, tiştek navê wê hereke? Dibêjin hereke çi? Vêca hereke. Ji xwe navê wî çi ye? Ew ê aşîtiye Selman ji Kerboranê yî, ji Nisêbînê yî, ji Matmanê yî, zam ji kujerê yî. Ew bêje vêca hereke çi ya? Wilo bêje yanî nizane. Dîroka PKK nizane yanî. Hereke temaşevanê hêja Hêzên Rizgariya Kurdistan. Pazdê tebaxê dema ku PKK dest bi şerê çekdarî kir, navê baskê eskerî ê PKK Hêzên Rizgariya Kurdistanê hereke bû. Heta Kongreyê Siyasî PKK 1986 di hundirê kongreyê de piştî kuştina Masûm Qorxemaz ji ber ku ji fîşeka dawî bi fîşeka PKK hatiye kuştin, jiyana xwe ji dest da. Navê hereke kirin Artêşa Rizgariya Gelê Kurdistan. Qaş û fireh bîye. Ji Hêzên Rizgariya Kurdistanê bû artêş, ji hêz bû artêş.
artêşa rizgariya Gelê Kurdistanê aregeke. Ev nav ma heta ku PKK xwe di sala 2000 de fesix kir û kadak çêkir, mecbûr ma aregeke jî navê xwe biguhere, navê xwe kir Hêzên Parastina Gel. Îja kîjan gel e? Li Kurê nexuya ye. Li 2004 bû 2005 li Libnanê Nasirê Hecmansûr li Libnanê bû, carê ji mir dişand. Min jî ev têbînî danî, yanî tiştên tekstên wergerandinê ji mer dihatin, tekstên rêbaz û sîstema hindirîn a HPG ji mer hat ku wergerînin erebiyê jî bi çekî lê vegeriyam. Mi digot yanî ku ev şaş e. Yani heta di wergera erebî de şuxulê Tarık Hemo û Nawaf Xelîl û Quwat Himayet Şe'b ev wergera a wekî Google mi wilo qebûl nedikir. Min navê wê datanî Quwat Dîfaê Şe'bî Kurdistanî, Hêzên Parastina Gelê Kurdistan. Mi vê datanî. Ev mijar mi bi Nasirê Hecmansûr jî me münaqişe kir, Nasir jî li gel me bû. موکف و حتی تشتین کو وی چاقی مقاله کو مدنفساندیان جی ما بحثا ویم جاری من ناف بکارتانی ما هپگه وکی هیزین پاراسنا گلی کردستانی ما بکارتانی نه هیزین پاراسنا گل کیجان گل لکر چوا دن ناف دن نخویا بو یعنی ما ولوف مسئله فهم دکر لگوری خواهم دچون لید استراتیجیا پککی ده کردستان جوی چاقی ده نما يعني هيدي كردستان شو صار 10,000 دماكو هيزن ارتشا رزگاریا گلی کردستانی آرگه رزگاری چو و کردستان چو و هيزن پاراستنا گل باشه ام ویجی قبول لكن هيزن پاراستنا گل وش خور دفره کی چکر هيزن پاراستنا مدیا هریم پاراستنا مدیا ولوش خورها متخيل ولگوری خوا لگوری خیال خوا دفرکی کامپ مان پیوان لی هبو خنیره گوشینه گاری حفتانینه متینا زاپی اف دفرین کو بککلی دمینن ناوی ویکرن هیزن هریمن پاراستنا مدیا قالوا اف هيزن هاني او هريم باراستن اف هريم يكون ليبون خطا صوربو نا نتني ولو دەڤەرێن ku jêvek şiyan divê dema dawî teslîmî pêşmergeyên Kurdistanê nedikirin teslîmî dewleta Tirkî kir. Li herêmên parastina medya herêmên parastina medya jî hêzên parastina gel nedkarî bû wê herêmê hanê jî biparêze nexetê sor bû. Baş li Bakurê Kurdistanê gel parastin nexîr. Li Bakurê Kurdistanê jî gel neparastin nikarî bûn gel biparêzin. Gel ber bi komkujiya dehfdan çîrok mîrokê xendeka û şerê xendeka li ber çavayîna xelk ji bîr nekirî. Ez çûm Amedê deverên ku şer û pevçûnên xendeka lê çûm ez çûm lê geriyam. Çi qeyse PKK xera kirbû dewleta Tirk hat dîsa rêstore kir û nû kir û ji nû ve ava kir di hindirê Amedê de. Ez çûm wan deverên ku du xendek mendeka de zarokê Kurda tê de hatine veşartin kes nizane bi çi qey heta roja îro kes nizane hejmara kuştiyên Kurda qurbaniyên Kurda di wan xendekê hanê de çi qeyse. Gel parast ne parast. Nexwe parast ne gel parast. Ê em werin Efrînê û di hêzin ne hêzên parastina gel neko ew ê Rojavayê biçûna wê namûsa me nizanin biçûna û Daeş û tişt behsa koalîsyona navnetewî a Amerîka nakir. Dema ku Amerîka digot em ê vekişin direhilîn. Erê eger hûn xwasa xwedî hêzin xwedî moralin xwedî hûn çima direhilin hûn çima tirsiyan.
خو بأمريكا دديتن بيتر يعني ندترسيان PKK vekşê nedira elî lê Amerîka vekşê ditirsiyan. Ew hêzên PKK'yê ê ku li Rojavayê Kurdistanê dikarî bûn gel biparêzin? Na, nedikarî gel biparêzin. Nedikarî heta vê dema dawî heta ev têkçûn û vekşandinên ku di 48 saeta de wilo hilweşiyan nedikarîn biparêzin. Ne li Efrînê karî bûn bibin hêzên parastina gel, ne li Kobanê dikarî bûn bibin hêzên parastina gel, ne li Serêkaniyê, ne li Girêsipî, ne li Deverêdî. û niha jî eger êrîşek hebe, ana xwedênekê êrîşekî li ser herêmên Cizîrê û deverên Cizîrê hebe, ew tunel munelê ku kolan di hemû wê tê dibazin, Qeres û Muzaffer Ayata û ev xulam milamê xwe û zilamê xwe wê hemû bazin. Ew ê biçin Şingalê, ji Şingalê biçin Silêmaniyê, ji Silêmaniyê vegerin Qendîlê, herin Îranê xwe dûr diveşêrin û dîsa wê nebin hêzên parastina gel. û di daxuyaniya wan de em qet û qet bernadin azadiya seroketî, nedikarîn serokê xwe jî biparêzin. Evê ku niha wilo van daxuyaniyê han dertîne, ji jor de axive, ji jêr de axive Xwedê zane. Wan yanî wekî ku Kurda gotî nanê bêxwe dixwin, nanê kelê û şikava û bêxwe dixwin û tirên şorş xwe berdidin. Nedikarîn serokê xwe jî biparêzin û nedikarîn serokê xwe jî rizgar bikin. Em qet û qet bernadin azadiya serokatiyê û merokatiyê. Îmze HPG hêzên parastina gel, ji hêzên parastina gel û hêzên parastina Apo. O Apo ne bi hewceyî wan e. Hêzên dewleta Tirk Apo diparêze. Hêzên deryayî û hêzên esmanî û ji xwe mî jî wî diparêze. Ne bi hewceyî HPG'yê, ne bi hewceyî Hecî Çaqmaq e, General Murat Karaîlan û ne bi hewceyî General Duran Kalkan û ne bi hewceyî General Cemîl Bayîk û General Mustefa Qeres. Apo ne bi hewceyî vana ye. Apo tenê vana bikartîne wekî xulam û zilam. Apo dewleta Tirk li pişta wî. Demek hêzên çîroka hêzên parastina gel ev e. Ne gel parast, ne Kurdistanê hêzên rizgariya Kurdistanê hereke, ne Kurdistanê rizgar kir, artêşa rizgariya gelê Kurdistanê ne RGG, ne Kurdistanê û ne gelê Kurdistanê jî rizgar kir. Çi jî ma hêzên parastina gel jî ne parast. Dîmekî ev çekên di distê PKK'yê de tenê li hemberî Kurda hatî bikaranîn. Li hemberî Rojava, Kurdên Rojava, li hemberî Kurdên yanî kesayetekî welatparêzekî wekî Hikmet Fîdan li Amedê kuştin. Di wê sala komkujiyên PKK yan jî suîkastên PKK bela bû salan 2050 de. Kanî Yilmaz hevalê xwe kuştin. Sîpan ê Rojhilat hevalê xwe kuştin. Kemalê Sor, Kemalê Efrînê hevalê xwe kuştin. Enwer Heftar û çekdar li Helebê kuştin û bijimêrin. Di wê demahanê de di 2050, 2060, 2070, 2080 heya wê çaxê suîkastê PKK, tasfiyekirinê PKK li Bakur û li Başûr û li Rojhilat û li Rojava berdewam dikir. Ev çeka hanê, ev sîlahê hanê, wezîfeya wê ne parastina gelê Kurd, kuştina gelê Kurd. A dîrok ev dibêje. Dîroka li pêşiya me ev dibêje wezîfeya vê çeka hanê heta roja îro ev bû wê bi vî rengî wê. Di demên pêş de hûn ê binerin. Ev çek dîsa wê li dijî gelê Kurd were bikaranîn bi emr û telîmatên xapo û mîtê. û roj li pêşiya me. Em ê binerin.